Ez Rêbar Remezan Ebdullah, xelkê gundê Bazê me, ser bi nahiya Barzan qeza Mêrgesorê ye. Me ferzanî mala xwe tabiqê divê bikeyne muzexaneka kulturî û kelepûrî, erşîfxanek, kitêbxanek û çend pişkeka pêk tê. Di lêre de me dît wextê li Enfal û cînosayd û komkujiyê sala 75 heta 91 devera Barzan menteqel mihereme bû. Deverek bû ku gundê te hatine sotin û rez û bax û bîstan û sirûşt û keltûr û kelepûr û her tiştekê me hebû li nav çû. Min bi giring zanî ez bo çi keltûrê xwe, dabûnerîtê xwe, edat û teqalîdê me Barzanê kom nekim li vê muzexanê de. Projeyê me destpêkê li kereste û kelûpel û hindek yadgariyê şehîdan dest pê kir. Piştî hingî li kitêban, komela kitêb min dest xwe veyînan ku serçewet kêm bûn. Min dît qutabiyê vê deverê vi gundê biçîk ku gundekê biçîk e yê dûre dest e. Lê li hemû parçê diyê Kurdistanê û tenanet nav xwe yê Kurdistanê û tenanet li bajêrkê dî sûdê li wê kitêbxanê dibînin. Ku bû behsta xere ji bo namê masterê bû doktorayê bû babetê rojnameanî sûdê lê dibînin. Piştî hingî me hewil da hêvkenê ku neviyê me nefşê me bi kulturê vê deverê aşina bît. Cil û berg û rayêx û karê destî û her tiştekê ka bab û babirît me jiyana xwe çawa diborand bi çi diborand. Jiyaneka sade û sakar bes ya tejî şaristaniye tejî mêjû. Hergav ez bicim ev devere devera Barzan devereke li hemû rûyekê ve mêjû şaristaniyet xebat qurbanîdan derdeserî pişka şêra ji ber keftiş qurbi Xwedê tenane li qurbanîdanêş mixabinî ve bes devereke em şanazî bi hemû tiştê wê ve dikeyn. Lew lêre da pişka kulturî û kelepûrî 4300 teqrîben ra 500 kerestêt kelepûrî min ê kom kirî û min ê li wê pişkê danay. Pişka dîtir pişka berê sirûştiyê divê deverê yan her devereka dî komelek berin tebîr li jînge parêzî tebîr li mêjû tebîr li mêjûyeka dûr û dirêja vê deverê dikin û her wesa pişkeka dî me ya hey pişka yadgariyê dixwîndinê ku komelek rehle komelek kitêbê menhecê dixwîndinê salê borî çendîn sal berî nûke bû nimûne salê şêsta salê heftê salê teştê min heyda kitêbê menhecê xwîndinê yan ew rehle ku texte yan ew babetê qutabî û bab û babirît me ser xwîndin min ê dikom kirî. Pişkeka dî pişka kitêbxanê ye ku 8000 kitêb yê li vê kitêbxanê de hey wek kitêb û 25000 wek PDF ku gelek ca teleba we dixwaziyê dûre dest e em şêwazê elektronî bû tenêrîn û pişka erşîv ku erşîveka zor zor dewlemet me hey li ser xebat têkoşan Enfal cînosayd hel Dêrsîm cînosayda Dêrsîm cînosayda Kurdê Feyzî cînosayda Barzaniyan Enfal cînosayda Êzidiyan her niha me têka bi serê milletê Kurd hatê am ku ew jî 17500 belge min ê tey ew belge newê dam û dezgahê hikûmetê mîrî derçûy Hikûmeta Behsî Iraqê li konsulxana balyozxana li serdemê zû da heta her name gorînevek yan babetekê belgeyî hebît min lêrê erşîv kirî. Pişkeka dî pişka wêna ku 81,000 risim min ê kom kirî ne ew risme ku bû nimûne rismê geştekê seyranekê çend hevaleka bî ber ku wêneyeke tebîr li xebatekê li mêjûyekê li qurbanîdanekê li derdeseriyekê li awarebûnekê li jîn û jiyaneka nexweş diket yan tebîr li serkirdeyekê mezin diket û ez gelek car dibêjimê renge hindek car kitêbek belkû wêneyek beramber deh kitêba paxivît lew ya giring e wêne û erşîv ev wêne hemî bêne erşîv kirin ku serdemê wa serdemê gelek gelek zû ye. Ev bi giştî beşek bûn li wan pişkit ku me lêre dane û li heman kat da me dareka dane navê dara yadgariyê şehîda dara şehîdan ku li wê darê da komelek wênê şehîd û enfalayê tê da ew wekû Tebîrek wê çendê ku dara azadî berhemê xwîna şehîdan e. Ev azadî ev rûşe berhemê xwîna wan e û gelek ca ez bijim wextê cotyarek, rezvanek, baxvanek, darekê çînî berhemek hebît, heske berhemê zor bît. Berê bû me ber û vajî ez heskem vê darê çêdî berhemê wê zêde nebît û berhemê wê her hinde bît çunkî ez bawer im eger bêt û berhemê vê darê gelaka dî zêde bît kesekê dî wekî min bê bab, bê ezîz, bê xweştivî bû. Ew kesê serdana vê muzexanê dikin, Pitriya zûra, genc, kesê bi temen, tenanet xelkê biyanî, xelkê dervê Herêma Kurdistanê, rojnamenûs, kanalê ragihandinê TV, tenanet mêvanê min wextê tên, ez naxwazim xwe bi şaşê televîzyonê ve meşgûl kin. Belkî dihên ser rûnên. Gelek dibin û me yadgariyê dige ve babete hebû ev babete wextê xwe me filan tişt cotê pê kir me filan şolê yadgariyê dige de hebûy çi nef yadgariyê dikevin û gelek mêjê ji bo min vedigerin. Yanî li hemî çîno û li hemî navçeyê Kurdistanê xelkek serdana vê muzexanê diket û muzexanekiş wekî me gotî tenê mebesta me tê de nasandin û parastin û zîndûkirineva kiltûr û kelepûrê vê deverê û gelek deverê diyê. Nimûne em hêvkene van cilûberga ev cilûbergê hemî deverê Kurdistanê teqrîben min ê kom kirî. Ev ê me Barzaniyan e, ev ê xelkê me yê Mesîhiyan ev ê Kurdistanê jiya û jîn û jiyara xwe li gundê Kurdistanê birî. Ev ê Êzidiyan e, ev ê Kurdê me yê Rojhelatê ne. Ev ê xelkê me yê Zax û Badînan in. Ev e yê xelkê me yê Germiyan û Hewraman û navçê dîtirin û min ê hewl day helva rayê xwe şeker hêvkênê. Ev rayê xwe cûrê şêwazê karê destiyê daykê nîşê det ku daykê Kurd hergav wextê dest betalbûn karê hû dikir. Ev e taybet e menteqa Badînan, ev e taybet e menteqa Germiyan û Şiwanetî, ev e taybet e menteqa me ya Barzan, devera Barzan xelkê me zêdetir ev cûre şêwaze çinî. Ev e taybet e xelkê Me yê rojhelat eger hêvkênê şêwajê çinîna her yekê dîv tebîr û navçê wan e. Nimûne yêt me rengaurengiyeka sirûştê ya tê de rayê xwe me. Ya xelkê me yê germiyan eger her deyn şêwazê herem û sehra û tiştekî wê yê tê de. Ya xelkê badînanî ji cûre şêwazekî diya û çinîna xelkê me yê rojhelatî şêwazeka diya pêşkeftinê ya tê de. Çunkî em hexir zanîn li welatê wan şêwazê çinîn û ristinê Gelek mêjeye ser helday. Ev e babetekî dîr. Hindek tiştê lêre de rastî zor serinca min radikêşin. Bo min hemî tişt lêre de giring in, pîroz in, mêjû û şaristaniyeteka pişve hey. Renge komkirina van tişta gelek gelek bi çav tiştekî biçîk bî bes komkirina wan gelek gelek bi zehmet bûye. Xirvekirina her babetekî zor zor zehmet bûye. Yek ji wan ev televîzyone ye. Ku li serdemê prosêt Enfal û Ragwastin û Cînosaydê de li sala 83 hêve me televîzyoneke hû bû hebû Qeysare 20. Bîra min tê te zarokekî 500 salî hizra mirov ya tîj e. Naçar dayikê me vê televîzyonê firoşin da me pê xwe dan ken û perwerde ken. Ez xema çi da nebûm, ez xema didem bîm eflam kartûn li min çûn. Yan ew babetê tingî tatin. Vêca çi car hizra min naçî û babetekê dê li dira he ku yekî ji karê destnivîsê babê min e ku li sala 1975 wextê Barzanî biriya Cinûbê Iraqê babê min diyar e bi xetê xwe bi destnivîsê xwe têre dayê nivîsî bû biray berêz Xurşîd Alîcan le Cinûb biray xwe Remezan we paşî bira Tahir roj sêyê manga 10 û sala 1976ê yanî Wextê daykekê li gundê me ev ber ev muzexana min dîti gotî rê bar min tiştekî hey babê te bo min qelem risasê çêkirî çunkî wextê xwe ew ê dixîn dewarî heba da bi risasî van babeta nivîsin an da van risma çêken û daykê me da dubare çin neve û bi şêwazê taybet xwe wê daykê hemî tiştê çiniye ve û ew nivîsîna babê min û ev e mişwere yadgariyeke zor zora pîroz e bo min ku ez hest dikim babê min re dige min taxivît. Ez çend car van karê destî vi sirûşte dibînim. Ev e yek ji wan sirûşte ku dilxweşiyekê dide min, hêzekê dide min, îlhamekê dide min çunkî destî vî bo min e. Û li hel vê pişkê de min ew ji bîr kir me babetê diyê tey babetê pişka kar û pişka dirav yan parêt zorbey zorê welatan eger em hêvkênê lêre de parê serdemê Melîk Feysalê yekê ku zîv e. Melîk Feysalê duwê sala 1921 e, ev e sala 1909 salê çilan e û serdemê Ebdilkerîm Qasim û parê serdemê Esmaniya ku gelek ca ez bêjim li Esmaniya li parê xwe da wan jî wişa pareya bi kar înay baş diyar niye wan jî digotê pare ez bijim nûkeş we dibêjin û li vi gundê biçîk li vê muzexana biçîk parê 120 dewleta min ê kom kirî ku şêwazekî remzî dubare hatiye çêkirin Her yekê kûdê xwe, alayê xwe, parê welatê xwe wextê kesek tê ez hez dikim deme nasandin. Û yekî ji umêdê min yan armancê min di vê de çi ye? Ez hêviya wê dixwazim. Xweziya rojekî roja ji me wekû Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê parê taybet xwe heba, rismê serkêdê di me seban û bi zimanê kurdî sehatba nivîsandin. Înşallah ew jî dîbî. Pişkeka dî, pişka babetê me ez gelek car dibêjim em kurd Gelek peywestîm çeki û babetê cixare kêşan û tiştê we ve. Ev pişke min vê axîrê dana. Ser razamediya çend kesekê dayên emir. Wextê dihatin digotin rê bar bo çi cixare yan paket, bo nimûne paketa somera, paketa wênistûna, paketa cemela, ev pakete ku cara me. Kêşan mûzexanê danîne. Li be heza wa min ew jî zêde kirin. Bêguman û gel van şixarte eger em ê bikeynê. Komelek şixarte ne tabîr li mêjayeka kevin dike bû nimûne. Eva qel'a Hevlêrê ye, geleka kevn e û şanaziyeke ku rismê qel'a Hevlêrê çendîn sal berî nûkelê li ser hindek şixarte bûy û her wesa sersink û komelek cihê dî ku cihêt asarî ne. Tiştekî zor zorê besît e. Hêvî dixwazim em wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê van tiştê mêjûyê pêxîne ser babetê tu yê sada û sakar. Rast e me diraw niye. Bes em dişên bo nimûne cihê şixartê wextê em çerxekê îstîrahat keyn babetekê mêjûyê Kurdistanê sebît. Cihekê şînwarek sebît û pişkeka dî li vê muzexanê pişka pûlê posta gehandine. Li vê pişkê de pûl minê tey teqrîben yê 100 û tiştek welata serdemê Osmaniya, serdemê berî Osmaniya bû nimûne ew pûle zor be zorî karê pê hatiye kirin. Hingî wekî nûke nebû ka binê amêrêt elektronî hebin yan komelek amêr hebin. Belkî van pûla da rîsalekê den ew rîsale heta digeş qemî mangek, du mang, sê mang biyaban. Ev yek ji wan babeta bû ku wekî kûdekê bû ku digeşte destê wan wan serkirdî dîtir yan wan welatê dîtir. Bo min giring e. Ev jî yek ji wan hîviya bû ku min dixwast me hikûmeta herêmê hebît. Şanazî ve me hikûmeta herêmê pûlê postev gihandinê tey bes xelkê me yê pê aşnanî em mixabinî ve. Ku vê gavê eger em zorbey zorî qutabiyan, têjeran, baskeran pirsîn ev pûle kêm kar tînin. Çunkî rastî nûke em giringê wek pêwîst posta gihandinê nadin. Belkî bi teksiyekê yan Rêka Messengerê dê peyama xwe gihînîn ku komelek rismê serkirda her yek dî babetê dixwe, her yek babetekê kiştukalî, babetekê bûnime siyasî, babetekê mêşûyî, babetekê dadgayî ew pûlê daney ku ev rastî bû ez dilxweş bûm wextê min pêşniyar li wezareta gasna û gihandin kirî û me pûlê posta û gihandinê hebûn û komelek kerestî diyê têre da hey ku tebî li jin û jiyara me kurda dike nimûne renge dayikê me wextê biwêney dibînin. Vêre dibînin, vedigerin nava boyê mêjê, nûke em ê dibînîn bi hûy pêşkeftina teknolojiyayê, bo nimûne afret yan kabana malê dawa metbexaka mezin dike, darekê mezin, bo nimûne kewentera cûrê wê hûbît, darê wê hûbît, bes caran dayik afreta mal da vê çêket bû keçka bû, bû keçka bû keçke dua bû her cûre babetekê dî, îhtîmal em nîv saetê çêkiriba û razan biba mal daba û mal xwe yê malê hene zanîba. Wextê mal xwe yê malê zivrî ve, belê nûke mixabinî ve, Ew amêrêt mezin mezin cihê wayê girti pêwîstiya bi roberekê mezintir hey ku ew mecbûrîn dî pêşkeftina teknolojiyayê biçîn. Ev e babetekî dîtir bû. Eger em hêvkene vi wêney Hingul Muzexanî zor dît Şamîran ku li nav Kurda dan eger hêvkêne mêjowa Kurdan ew wêne gelekê bilav e. Wênê Şamîran ku afretek bûye li Mardîn li Bakurê Kurdistanê wextê xwe dîv xirafat û efsana wê dibêjin wextê li wêrê jiyay ev afrete ya tîşî komelek nehametî û derdeseriya bûy û piştî wê çendê ya kevtiye di nav bîrekê de piştî hingî dige mara jiyay bi ca xelkek wextê vê Şamîranê li diwarê xwe det mebesta wa pê ew e ku belê Meş efsaneka Kurdî ya hey û li ji bilî hindê bêjin dixe dastana wê de li vê Şamîranê eger êkit mal de heba dabênê wextê martin nizîk dibin dê we hesken ku çunkî mara nav xwe de efsane ye kirbî ser qafla xwe dibênê vê malê geme dane û diyare Şamîranê me yê paraste û gotê me xwe lê diparast û heman tebî lê lêburdeyî û hêzêş dike çunkî afreteka pêz bû. Ev e komela kerestê dîn e, kerestê bû nimûneyê destî yê dayikê me ku vê teşiyê bi xwe her tiştekî viya dirist û ev şêwazê cûrê tiştê dî pê çê dikir. Şekirdan bû nimûne di vê mûzexanê de. Komela kerestê dî babetê dî ku em bibînîn ev e Kilîlkeke ya dergehekî akirê ya kevn e. Eva nal e. Eva stêwber in. Cara me digotê stêwber. Vê dige bereke bi nimûne, vê ca berekê taybet xwe hey û dige pîşê taybet xwe da hewlê kene û da agrekê helket û piştî hingî çerx hatin. Eger em êvkêne çerxê me ev çerxe ciyawaz in neftê şol dikir fitîleka tê da nefta wê da kenê bi nimûne tiştekî sade û sakar e. Û ewa zêdetir serenca min radikêşît ku ez hest bi dahênana cotyarê Kurd dikem ku rastî kesekê dahêner bûye sera rewê çendê ev e ne. Bêne qeynax. Va hût vedikirine tibla xwe bi nimûne. Vêca her çar tibla pênc tibla bi nimûne û dastkek dîna vêca ew dastkê dîtir yê bi diwar ve bibûrin. Ew şûr dikin min bilekis kirine destê xwe. Wextê ev e dibir bo erdim. Sê çar hokar. Yek, zortirîn dexl û dan kom dikir. Yanî gelek zor kom dikir. Du, eger berek. Tiştek li erdi ba de tu bila we parêzî li hindê û ege heşeratek wekî dî pişk û mar heba heman ka da bê minetî da şola xwe ket. Yanî dahênaneka sade belê parastineka zor û qelxaneka zor bo mirovê cotyarê kurd ku ev ev kar tîna û ev hemî ev babete ne ku cara bab û babîrêt me li ser van babetê kurdewarî jiyana xwe burande zor sade. Jiyaneka zor zora sade belkî du sê roja du sê manga hindek ca pê ve ban heta şiyan dexlek danek pariye nanek bi zarokê xwe dîna ba. Ev ji komelek kerestê dîne vê muzexanê de ku kelas çek û komelek babetê dîne. Ez gelek ca dibêjim me Kurda rast e zorbey zorî xelkê Kurd çekê hey. Îhtîmale gelek gencê me û gelek kesûkarê me bi çekê ve wêne hebî bes hîç keseke bo te'da kirina hîç kesekî dîne bel tenê Kurda bo parastina xwe çekê helgirti bo parastina sinûrê xwe, xakê xwe, gundê xwe, jîngê xwe, mala xwe, avayê xwe. Lew ez bimê rast e min keyf çekin heye bes naçarim çekaş li van muzexana danim û komelek a yadgariyê diyêt wekî radyo û ev tiştê têre dihatiye nimayîşkirin û wekî me behsê cil û bergaş kirî ev e yek ji wan beşek bî li vê muzexana kulturî û kelepî kelepûrî ku dikevîte gundê Bazil devera Barzan. Eger em hêvkêne va keresta û kele va kerestê kulturî û kelepûrî bi taybet îhtîmala tiştek herbûn û min yek ji van tişta zor mandîbûn vê heta ez kom dikem. Hindek min êd kom kirî dost û hevala, hindek min nêd kirî, hindek diyariyê bo min hatî. Her êk şêwazeke ku her êkiş mêjûyeke hey û min ketelokeke bû dane ez erşîv dikem û danêm û ku her yek min kêrê îne min bi çend dikire min kutifîne û bêguman wekî min gotî hat mal da eger hîmmeta xêzana min, dayika min, zarokêt min nebît ez neşêm van babeta hû tive erşîv û parêzim ew hemî dige min hakana rastî hakariya wa palpiştiya wa ev serkeftine yan ev tiştê bû min kom kirî. Çunkî eger nimûne ew hakar neban îhtîmal ez neşê van va tişta bînim û gelek caş mixabinî ve wextê em çûne hindek mala me dawa lê dikite çi tiştekî kiltûrî heye yan kelepûrî heye û dabîn wextê xanî bû me der çûy me bin badloyê xanî danin ez ê mixabin me bi destê xwe kiltûrê xwe kelepûrê xwe bin ax kir. Yani û gelek caş rengê hindek heval, hindek dost yan hindek tişt telefona bo min kir bar hindek kirş me heye were nabey min gotib şanazî ve dê min kirse hege tu pêşkeşî min bikey çunke ev mêjûa me ye şaristaniyeta me ye mixabirî ve ku heta nûkeş hindek xelkê me seng û parastin û girîngiya vê nizanît ez hergav dibêjim her kesekê mêjû şaristaniyet kirtûl kerepûr xebat qurbanî dan nebît Ew ew çi carî nagete kiyanê xwe, nagete serbixwe xwe, nagete azadiya xwe, neşê bêjîtin min min mêjûyeka rabirdû hey. Ev e xir mêjûya Kurdistanê ku zor zorîşa dewlemende bi kultur û wirde kultur e. Beş komelek rojname govarê kevn in, mêjûya kevn e. Zivrî te bû serdemê hikûmeta behsa Iraqî û zûtirî ji ku min heye hewl daye kom kem û lêreş de komelek pişka pêk tête ev kitêbxane û ku qutabî berdewamî Qutabî bû behs texericê xwe, bû nama masterê, bû nama doktorayê. Sûd li van kitêbê min dibînin û nek li vê deverê bi tenê, belku li parêzgahê diyê Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê û Sileymaniyê û Zaxo û Hevlêr û Rojhelat û tenanet dervê welatê ji gelek ca qutabiyê gotiyê eger bişêyî kitabê bi şêwazê PDF bi hendê min gotî me 25,000 kitêbê dikiriye PDF hindî em şêyayne da ku ew qutabî îstîfade lê bikin salane Bo nimûne 20 heta 25 hindek car bîte 30 qutabî hel destpêka salê yê dige min da dihê nêre dibinê me ez vê behsekê çêkeyn. Ez vê ca dibîme se kulturê Barzan, se xebata Barzan, se jîngê Barzan, se êş û azarê Barzan, se se ciwaniyê Barzan, se sirûştê Barzan binivîsin. Vê ca her roja ewil heta ew digehî te qonaxa kuta ya wê salê ez ê dige da serçawa, girifta, kitêba wan babeta û gelek qutabîş Û li dûmakê ew hezir bû min çêbû, ev qutabiyet min hist hawkariya wan kire, min ruxset lê wergirt zor bey zor ya bi şanazî ve. Piştî behsê wa li bêjin minaqişa xwe ya zanistî derçûn û pila zor be yan pilay nayab yan pilay zor başe wergirt. Min digote ruxsetê ez çarçeveyê kitêbekê de wek govarek bilav kim. Belê û Nûke amadeyê çapa ew kitêbe ku zêdetir 25 behsa taybet e Barzan ku bi navê Barzan li çend lêkolnameyek da xwe digirît û heme ew kitêben heme ew behsa nevêt komela qutabiya têjînaka zanistî kir û ez şanazî bê çendê vedikim ku min hakar bûme bo qutabiyeke û yêkiş here nexweştirîn babet ku têre de eger bibînin ev kitêbe ez her car hû danîne. Yani heme kitêb têre da Girîngiya xwe hey senga xwe hey. Beş mêjû raperînî Kurd Elaedîn Secadî. Ez yadgariya vê kitêbê dê vexînim bi mayekê Kurd de. Ez qutabî bûm. Me xwe ra qutabiya bi serdemekê zehmet de. Wextê min. Bo nimûne ez dixîn berî azadiya Iraqê bû. Li azadiya Iraqê navê min bû zankoyê derçû. Bes ev çîroka ez behsê dikim berî azadiya Iraqê bû. Em li bajêreke bijin li bajêrê Hevlêrê li gerekaka şe'bî bûn ku gereka Newroz e û hingî digote Heyr Saddam. Li wê rê diyar e ez û du havpûlê dixwe du kes ku wan jî wekî min heza xîndinê hebû, heza vexîndinê hebû. Wextê em çûy Em çûne bin qelatê, bû nimûne min qelatê kitêba difiroşin, kitêb firoşê tey. Wan çunkî bab hebû, kesûkar hebûn û bi şanazî vê yek du kitêb kirîn, bes min parê kitêba vê nebû. Min zor hez çû vê kitêbê ez kû bikirim, ez kû bi dest xwe ve bînim. Û hingî ji temenê min temenekê min rehakbûnê de bû, min şerm kir bê min bila min ew imkaniyatê madî nîne yan imkaniyatê madiyê min Sinûrdar in ez neşim kitêbê bikirim. Yanî min xwe hêl vehêla wextê ew hevalê min çûne teniş kitêbxana teniş min tika li kitêbfiroşê kir. Min got eger bişê vê kitêbê bikirê bide min tenê bû du roja yan bû sê roja ez biçim vexînim û bû te bînim. Eve gotê min îcar niye. Here dikana beramber. Ez çûme dikana beramber wiş ev kitêbe nebû. Naçar dubare ez hatim min tika lê kir eve. Min got we'd bît pakiştir bû te bînim eve û we'd bît wekî xwe bû te bînim eve bes du roja mecalê bide min. Gotê baş e te hewyek vê ye baş min hewyeka nasnamek vê bû min da wîn ke wî xwe dan ku te firoşe. Min ev kitêbe pê biref mal bar bike wextê ez hatim li min bêjin wa pênc deqe yan wa deh deqe rêstêj da min ev kitêbe vedixî dû min tavê te bin rehlê 183 lapere ye û çunkî min a ji ber li mawey du roja da min ev kitêbe xilas kir û bi wê çendê eger her rojekê nik min ba hingî ribeh hebûn da ribeka dî wala du ribeh bûn û min da zêde bin û min hes nedikir ku barê min hin qurz bin ew kitêb kirê îna û daxwazî li birine wan hevalat kem eger nûke li vê miqabilê de min bînin ku du hevalet min in nûkeşê li hevlêrê ku min gotê min ev kitêba kirî çunkî rastî min pê eybe bû bêmê min bikirê înay belê bi şanazî ve nûke ez behs lê dikim û bi şanazî ve dê bêmê min hingî bikirê îna bî çunkî em Li hingî li çarçovê prosa cînosaydê de dûçarî komelek nehametî û derdeserî û cînosaydê aborî û ferhengî û kulturî bibûyn. Min çi pare nebû naçar min bikirî îna û ev rû min di kitêbê tu yê di mal de dane eve min lêre danay bo yê çendê êkiş min a li kitêbxanê danay ez bi me qutabiya vê kitêbê vexînin behsê mêjû û raperînê di kurd ket. Li vê mûzexane û erşîfxana mal da li gundê Bazê pişka kitêbxane me got komela kitêbê têre dihay. Bi şanazî ve dibêjim. 132 kitêb ku min bi xwe wek twêjerekî komelatî wek nivîserekî çap kirî û zorbey kitêbêt min li rojnama babetê nêvdewletî çi bi kar hatibû û yê tercumeyê zimanê biyanî ji bûy û li heman kat da yek şanazî dîtir ku du kitêbêt min menhecê xîndinê bi kar hatey pûlê dehemê amadeyî û peymangehê pîşeyîn û keger hêvkenê pişka Barzaniyan ku amadekirina wê wênêt wê belgêt wê nivîsandina wê Taybet ev van pertûkêt min û em ê pê rabûy û ez her gav dibêjim ev hemî tiştê têre da yan ev nivîsînêt min nivîsî îlhama wê babê min ê cînosaydkirî ye dete min û şanazî ji bo dayka min a şêre jin e û tenê ez amêrekî ragihandin me vê peyamê digehînim.